Êvar baş. Sabrî Silêvanî digel we ye ji xelekek nî ji bernamê vî de bi xêr bên ser çava. Dîsa em û felsefe dê bine mêvanê we, em ê çend kêlîkekan ji 15 heta 20 deqîqa em ê felsefê re derbas kin. Mêvanê me yê vê carê feylesofê Yûnanî Fîtagors e. Di vê xelekê de em dê behsê çendîn tewera kin, felsefa Fîtagorsî, piştî hîngê Fîtagors û prensîpên wî yên felsefê bo nimûne hevdijî, piştî hîngê Fîtagors û prensîpên mirovayetî, piştî hîngê jî siyaset û heta em digehin wek her car ku me bînerê xwe fêr kiriye em hindek ji pend û gotinê tî bêjin. Wextî em bêjin Fîtagors ya ji min ve xelkek bes zand ev e zanayê matematîkê bû yanî yê riyaziyatê, bîrkariyê bes rehendên felsefa wî ya dî heta niha mixabinî ve nehatiye xwendin û naskirin. Ez bi hêviya hindê me ku di van deqîqa de em bişên bo yên hêja bidin naskirin bi hêviya demekî xweş û sûdmend. Em behsa kesekê dikin 500 heta 520 sala berî zayînê heviye. Yanî emrê wî noke li gel îro dibe 2500 sal. Yek ji feylesofên Hêlînî bû li Yûnanistanê. Ev xwe ji binemaleke xanedan bû, binemaleke wekî dibêjin ketxweda teb'an. Bi saya wê ketxwedayê, wê xanedaniyê tişiya seferê bo gelek deveran bikit. Wek care dî jî min gotî di xelekê çûyî de feylesofên me gelek sefer dikirin. Bo Rojhilata Naverastê, bo Misrê, bo heta Babil, bo Mezopotamya. Sefera wan ne pêxeme tiştekî bû ji bilî bi destveînana zanînê, bi destveînana pitir me'rîfê wekî dibêjin. Vêca evî sefer bo gelek ciha kiribû, bo Misrê, bo Babilê yanî bo Mezopotamya kevin û dibistanek an xwendingehek, qutabxaneyek damezirand, şertê wê heke êk bibite endam tê de li wî zemanî lazim e Pêgîrî kiriba bi dewamê û lazim e guhdar jî ba. Yanî seranser dîrokê jî ev di şert e dixwine li qutabxane an li mekteba. Lazim e mirov şagirt pêgîr bit û lazim e guhdar bit. Mayê xwe di hemî kar û baran de dikir Fîtagorsî, di barê siyasî de, dînî, exlaqî, zanistî û heta zanistên dî jî yên yên em bêjin zanistên fîzîkî, zanistên wek bîrkariyê. Kesekî gelek bêhnfireh û sebrîn bû, bes êkî sifetê tu yê herî baş kesekî qelender bû, yanî tezehe dil defevê. Ewî digot, Vêt mirov heş felsefê biket, yanî heş hikmetê biket, heş eqilmendiyê biket. Û yekem kes bû di tarîxê de teb'an, di tarîxa mirovatiyê de bi taybet Yûnanistanê felsefê ku peyva felsefe yanî viyana hikmetê bi kar îna, yanî ereb dibêjin hubbil hikme. Ne ku hikmet, lê viyana hikmetê. Çikî got ez ne feylesof im an ez zana me, got ez evîndarê zanînê me, ez evîndarê felsefê me. Got ne hekîm im û ne feylesof im ji ber ku tenê Xwedê hekîm e. Yanî binêr feylesofên mezin çawa pesnê xwe didin bi tewaze, dibêjit ez ne hekîm im, ji min zêde ez hekîm bim ji ber ku hikmet tenê bo Xwedê ye, wek çawa em dibêjin kemal bo Xwedê ye. Eynî pisyarî eger em arasteyî kesên dî bikin siyasetmedar û ronakbîr û nivîskar û cotyarî gelo mumkin e mirov siyasetmedar bit heş siyasetê nekit? Mumkin e mirov nivîskar bit heş nivîskariyê nekit? Mumkin e mirov parêzer an dadwer bit û heş yasayê nekit? Ya ji min ve ev e şertê serekî yê serketinê ye. Pîtagors wextî dibêjit ez ne feylesof im lê ez hejêkerê feylesofê me. Mana wê gelek rêz li wê felsefê digirt û li gel xwe rastgo bû, li gel wergirî jî rastgo bû, li gel dinyayê jî rastgo bû, lewma jî bû kesekê zindî. Gelo ma evên dî jî hemî ne pêwîst e rastgo bin, nivîskar li gel nivîskariya xwe, parêzer û dadwer li gel yasayê û siyasetmedar jî li gel siyaseta xwe. Çikî heger, ew dibêjit, Pîtagors dibêjit, eger mirov karekê dikit, heş wî karî nekit û li gel rast nebit, Vana xwe hingê dê li gel kîş qanûna yanî karê xwe birêve bid, dê li gel kîş qanûna û mabadi'a serederiyê kir. Bo nimûne ew pirsyar dike dîsa dibêjit tenanet ew dîndarê wî zemanî ma çê bid mirov kesekê dîndar bit û hej dînê xwe nekit. Hejêkirin ne bi wata berevaniyê û şerî lê bi wateya xemilandin û pêşêxistina wî dînî. Yanî ev e dîsa vedizivrit mefhûmê hevwelatîbûnê. Em Kurd divêt berî her kes dî heş Kurdistanê bikin. Em wek xwendekar divêt her kes berî her kes dî heş xwandinê bikin. Em nivîskar divêt berî her kes dî heş nivîskariyê bikin. Em siyasetmedar lazim e berî her kes dî heş siyasetê bikin. Bo çî? Çikî hîngê em dê binin nimûne mînak bo xelkekê de xelkek jî bêt. Bes mixabin li Rojhelatê bi giştî diyar e em dê berdewam van rexna kin. Rojhelatê bi giştî dîndar zererê digihînte dînî. Siyasetmedar zererê digihînte têgehê siyasetê. Hunermend zererê digihînte hunerê. Nivîskar zererê digihînte nivîskariyê. Me nedîte xelkekî ne nivîskar zerer gihandî nivîskariyê. Me nedîte xelkekî ne siyasetmedar zerer gihandî siyasetê. Diyar e ew xwe jî ziyanê digihîne karê xwe. Bo çi? Ev li vêrê bo me diyar dibit. Ew karê hecêkirin û prensîp, mebde tê de nebit, aha dê encama vê teb'en ew ew ziyane û zerer bit. Felsefa Fîtagorsî cewherê wê li ser hejmarê ye. Fîtagors dibêjit eslê hebînê, eslê dinyayê û gerdûnê hemê hejmar e. Ne ku hejmar yanî bo nimûne êk, do, sê, çar e. Ew dibêjit peywendî û harmonî di navbera hejmara de heye. Ka çawa ew peywendî heye dibêjit di navbera gerdûnê de jî heye. Bo nimûne çi peywendî di navbera stêra de heye? Heta em bişênê peywendiyê bizanin divêt em zanin êk, du, sê, çar em pijimêrin stêra. Heta em bizanin çi peywendî di navbera hewelatiyê di Herêma Kurdistanê de heye, divêt em hejmara hewelatiya bizanin. Em neşên bêjin hema komeka mirova. Tişt hosa naête pîvan tu bêjî bo nimûne hema komeka stêra, komeka mirova. Te çend para hene tu bêjî hema min komeka parayê tey. Ne, lazime hejmar bit. Ew dibêjit hejmar esasê her tiştî ye û hejmar bingeh û eslê her tiştî ye. Û sirrê an hêza wê hejmarê wek min gotî çi de dibînit? Di di peywendiyê û harmoniyê de, di di têkilî û serederiyê de. Di xeleka çû de min nimûnek balkêş îna min behsa baxçeyê kir. Nuke eger em baxçekê bînin bo nimûne, baxçekê renga û reng, em em corên cuda cuda yê di gul û kulîlka bînin, ma çi peywendî li gelêk hene? Her kulîlkekê peywendî li gelêke dî heye. Her komekê peywendî li gelê dî heye. Pêk ve hemî meşhedê domahîkê dine me, meşhedê hebûna baxçeyê. Aha wesa jî ev stêr û roj û exter û Esman û erd û filan û bêvan heta dumayekê hemî pêk ve herîkî jimare bi ser cemê hemî jimaran vê gerdonê pêk tînin. Em jî wek mirov bo nimûne te çend didan hene, te çend dest hene, te çend pê hene, te çend çav hene, hemî hejmare bi ser encamê hemiya dibe te mukewinekê dibêjinê mirov, dibêjinê însan. Kewa te bingeh û li dîf Fîtagorsî hejmare. Xaleke dî gelek giring di felsefa Fîtagorsî de behsê hevdijiyê dikit. Gelek keyfa min xwe gelek bo vê hat yanî felsefa xilafê yanî yanî lêkdan newekhevî bo nimûne ma heke reş nebit gelo çawa em dê rengê spî nas kin? Yanî heta ku em spî nas bikin divêt rengekî ne spî hebit bo nimûne reş an sor. Ma eger zengînî nebit kî ji me dê zanit feqîrî çi ye aslan? Ma eger sar nebit em ê zanin germ çi ye? Eger nesaxî nebit em ê çawa zanin tenduristî çi ye? Ma eger jiyan nebit em dê çawa zanin mirin çi ye? Û ev hemî jî pêçewane yanî berovajî ji ber hindê hebîna hevdijan emrî didit, jiyanê didit. Yanî ez şiklekê hêzer dikim, kêr nayê tê beramberî min jî wesa hezir kir. Û eve dîsa ve hikmeteke xwedawendî ye, çunkî eger ewî viya ba, hema da tilê destê mirovî hemiya bi êk muedel çêkit, da çavêt mirova wek êk çêkin, serêt mirova, bejnêt mirova, rengêt mirova. Bala xwe bidinê yanî ez ê vê pisyarê kim, sîn milyar û nîv mirov tê heye îhtîmale kêm zêde. Yaşme ve vê gavê xelkê devera Behdînan yaşme ve sînî hemî wek êk in, bes ev xwe ne wek êk in. Pa çawa milyar û nîv wek êk in bes ne wek êk in yanî. Dikme wek êk in bes ev xwe ne wek êk in. Çi tiştî cuda ne? Bi hindek tiştê gelek biçîk. Ev e hikmeteke xwedawendî ye ciyawazî divê tebit. Tiştekî dinyayê de nîne wek êk. Nêzîkê êkê heyî bes wek êk nîne. Yanî ne werzêt salê wek êk in, ne şev wek êk in, ne roj, ne mirov. Ji ber hindê jî çênabit hizira me wek êk bit. Madem rengêd me ne wek êk in, navêd me ne wek êk in, bejn û balêd me ne wek êk in, ev e Xwedê hez kiriye. Pa bo çi hizira me dê wek êk bit? Ê mana vê divêt hizira me jî cida bit. Divêt em cuda cuda hizir bikin. Vêca Fîtagors felsefa wî li ser vî bingehî ava ye, yanî hevdijî ye. Dibêjit bo nimûne ma heger ez nebim dê cîran me hebit, Ma heke min cîran nebit dê mehel tax hebit, ma heke tax nebit dê taxek dî hebit dê bite gund, heke gund û gund nebin dê bit bajêr, heke ba yanî pê ve here heta tu digehî dewlet û dewlet. Heta dewlet jî jêk ferq in ha. Heta reng û rîbarê dewleta jî û erdê wan jî jêk ferq e. Îzen hebûna hevdijan, hebûna parakdosan, paradoksan. Gayeta wê ew e ku jiyan berdewam bit û dinya wekî dibêjin gerdûn berdewam bit. Hizrek dî an prensîpek dî ji felsefa Fîtagorsî dibêjin mesela mirovayetî ye. Bi reyê we û ez jî vê pirsiyarê dikim mirovê baş kî ye yanî em çawa zanin mirovê baş ev e ya an êke dî ye. Fîtagor çi dibêjit bo vê pirsiyarê? Dibêjit ew e yê qenciyê beramberî qenciyê biket. Ev geleka balkêş e yanî mirovê baş li gor Fîtagorsî ew e yê wextê qencî lê tête kirin ew jî qenciyê biket. Ne yanî xedirê biket an ne bênan û xwê bit an ne wekî yanî bilmuqabil yanî zererê biket. Her wesa bêjit mirovê baş ew e yê zilmê qebîl neket. Çikî ne mumkin e tu baş bî û tu zilmê qebîl kî. Û ne mumkin e tu baş bî û tu zererê bigihînî beramber qenciyê. Û her wesa dibêjit mirovê baş ew e yê gelek rêzê li eqlî digirit û hizira xwe kar bînit, ne bite dûvîlang. Yanî guneh e mirov bite dûvîlang an xwe di nav keriyekê de veşêrit. Mirovê di lawas we dikin. Madem Xwedê ev kereme li gel mirovî kiriye, eql û fikir û şexsiyet û xwandin û zanîn û heta dimayîkê, îzan divê tu hebî. Yanî divê te tama xwe hebit, bêhna xwe hebit, rengê xwe hebit, hebûna te maneyek tê de hebit. Kêr nayê tu kopî pêş dî bo vî an bo yê dî. Ew çawa hizir kin ew azad in lê tu çawa hizir dikî. Her wesa dibêjit bêhişyarî û zanîn xizmetê dikit. Mirovê baş ew e li dû Fîtagorsî yê yê bi zanabîn xizmetê bikit. Ne yanî hema bes dilsafî bi tu kar bikit. Nexêr tu bizanî dê çawa xizmetêkî di demê xwe de bo welatê xwe, bo medresa xwe, bo aîla xwe, bo xêzana xwe, bo miletê xwe, bo her pêkhatekê. Û qels nebit. Bo nimûne nebêjit ma min şole pê. Yanî hema 40 Duhokê bêt ma min şole pê, 40 Deştê bêt ma min şole pê, 40 Kurdistanê bêt. Ev mirove ne baş e ê we dibêjit. Fîtagorîs dibêjit kêr nayêt mirov wesa bit. Divêt mirov merd bit, qels nebit û pêgêriyê biyasayî bikit. Şertê mirovê baş ew e pêgêriyê bi yasayê bike çunkî yasa bo hemiyan e û ew êk e ji hemiyan. Her wesa dibêjit mirov bi tebîetê xwe gelekî ciwan e bes ciwanî bi xwe ne mezher e. Yanî ciwanî ne ew e tu tiştekê dibînî mezherê wî ye lê ciwaniya mezin ew e mirov mirov di cewherê xwe de ciwan bit û merd bit di danê de, di bexşînê de, di zanînê de wextê tu dî. Mirovê zana bit, mirovê zengîn bit bi zanabînê, divêt merd bit, bidit, bidit yê derdora xwe. Aha ew ciwanî ye. Ciwanî ne ew e tu çitkiye ber xwe, an tu pirça xwe, an serûberê te, an bedlê te, ev e dibêjit ne ew e, ew ew mezher e. Û derbarey ruhê û nefsê dibêjit ew namirin teb'en, dibêjit ruh û nefs namirin, belê cesedê mirovî diwestit. Çunkî leşê mirovî diwestit, ji ber hindê jî ew ruhe cihê xwe digorit. Û bar dikit û çit yanî qesta wî qesta cihekê dikit ewî leşî têlit ev e teqrîben li gel ayete Qur'anê ku digirt wextî dibêje Bismillahirrahmanirrahim Ya ayeten nefsil mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten mardiya. Pîtagorsî ev e gotî berî İslam bê taban. Dibêjit ruh û nefs namirin çin qesta cihê xwe dikin belê pa leş diwastit. Û Ya dî jî dibêjit gelek mirovê baş pêwîst e yanî gerek e piya Xwedê bikit û piya deybavêt xwe. Çikî ez bawer dikim meqseda wî ew e çi deyba bi dinyayê denînin ya xerab bo eyalê xwe bivên. Xaleke din ji felsefa Fîtagorsî ew jî Fîtagors û siyaset. Gelek xalên balkêş derbarê siyasetê dibêjite me ez ê bi wên hêja diyar bikim. Êk dibêjit eger te bivê dîndeha te salih bit yanî eyalê te yê baş bit bila bibin hevwelatiyên dewleteke xwedan yasa. Dewleteke xwedan qanûn çimkî qanûn dewletê birêve dibit. Û qanûn dewletê diparêzit û qanûn miletê diparêzit. Ya dîtîr dibêjit civakê xwe biparêze. Çênabit mirovê pêşketinê bixwazit, pêhnekê li keltorê xwe bidit, li civakê xwe bidit, li rewş û tîtala bidit, belê biparêzit û yê başê ji nav girit. Taban paşî piştî piştî 1500 sal dî dêşniyeke wek Thomas Hobbesî ê dil ser vê ava kir. Taban ew fikra progressive policy dibêjinê dê çawa tiştê kevin bi xwe yê baş jê girî li gel evroya xwe guncînî. Mebesta wî çênabe tu dijayetiyê li gel xwe bikî rabirdûyê xwe. Rabirdûyê mirovî beşeke şebûna mirovî, keltûrê mirovî, edet teqalîdê mirovî. Çênabe tu wan hema refiz bikî, divê tu muxalif bêjing bikî. El esas yanî mixabin li devera me ya welê hatiye eger mirov pêşkeftinxwaz be divê mirov ji devê ji van tişta hema berdit. Ev e xirab e çimkî nasnama mirovî ya tûrê de. Ro rîşalêt miroviyê ser pêrê ve ne û rabirdûyê miroviyê tûrê de. Çawa dê da biranekî an dê dê hema birî an dê hema tebrî a xwe jêkî. Hingê dê bê nasname bî taban. Dibêjit xirabiya herî mezin ew e mirov li bikitit jiyana xwe de wextî mirov bêrêziyê li yasayê dikit. Yasa mirovê taybet di mecalê siyasî de çênabe tu pê li yasayê bikî. Bi çi hêcetê taban? Çi hêcet nînin? Her wisa dibêjit mirovan lazim e serkirdayetiyeke baş hebit serkirdayetî xizmeta wan bikin ne ew xizmeta serkirdayetiyê bikin. Yanî berê xwe de devera Rojhelatê 22 sê dewlet in li derdora me. Hemî miletên wan e xizmeta hikûmetê dixwe dikin. Lê li Ewropa hikûmet xizmeta mileta dikin. Ev e Fîtagorsî berî 2500 sala gotî. Mirovî divê serkirdayetî hebe da ew serkirdayetiya xizmeta gel û milet û welatî be. Bêjit hakim û serkirde yê siyasî nebe zîrek bin an hêja bin. Belê divêt mitewazi bin, divêt di nav xelkê xwe de biçin û bên. Nebû min di qesra de bin an ser mêza bin an wela salê carekê miletê xwe nebînin. 40 zîrekiya wî kim heke miletê wî bêbehr bijî an 40 başiya wî kim eger derd û muaneta miletê xwe nizanib. Her wisa dibêjit xelk jî muwatin jî çênabit bes guhdar bit. Bêjit belê û belê û belê. Nexêr carna divêt rexnê bikit, carna divêt nerazî bit. Bêjit ez nerazî me daw hikûmete bizanit halê wî çi ye. Ma heke her car hema dest qutan û belê û belê ez razî me. Ê taban desala dê bêjit çi jî kêm nîne. Bes carna bila çawa milet pêgirî piyasayê dikit, bila di eynî demî de bêjit hindek tişt çênabin. Ev e miletê zindî ne Fîtagors dibêjit. Û gotinek dî gelek keyfan pê hat dibêjit kes ji dayik nabit mêrxwas, qehreman, kes ji dayik nabit camêr an merd, kes ji dayik nabit tama an xirab an baş. Ne, li gel demî civakê biryarê did. Çikî hemî mirov wekî rîş tazî ji dayikê dibin û hemî dê pêk ve wek yek kefenekê mirin. Îzen civakê mirovî, jîngeha mirovî, mirovî welê dikit. Tesîra civakê ya wek ku Marx paşî dê bêje taban di van sala de, va sal salê çû de dibêjit mirov kurê jîngeha xwe ye. Yanî ew jî gotina Fîtagorsî pesend dikit. Heger em derbaz bibin alê Taban ew behsa gelek tişta dikit bo nimûne behsa tewzîa erdî, behsa padaştan, behsa sizayê, behsa eskerî, behsa wê peywendiyê nava deselatê de bes ji ber demê bernameyê em neşên gelek tişta bêjin. Em yekser derbasî birgê dumahîkê bin hindek ji gotinên Fîtagorsî ku wek neqşê li ser berî hatine nivîsandin. Yê êkê dibêjit ew mirovê gelek eqlê xwe bi kar neynet, ew mirovekî gelek mirtah e. Taban yê eqlê xwe bi kar neynet nizanit dinya çawa çito têt, ema bes dixwit û vedixwit û ya şîve dinya hemî wesan e. Ji ber hindê yê eqlê xwe bi kar neynet gelekî mirtah e. Bêjt hindî hejmara mirovêt hesîd zêde bit tu keyfxweştir bibe çikî ew delîl e li ser serkeftina te. Ew mirovê zikreş ewê hesîd ewê heşte nekin hindî zêde bin bila pitir keyfa te bê çikî tu yê pitir îbdaê dikî. Bijit eger mirov ji dil bixwazit fêr bibit hergîz mustehîl e mirov ji bîr bikit ha. Ne hema fêr bibî wek telebêt me li medresa kuliya bes bo îmtîhanê ne. Bêjit ji dil heke tu bixwazî fêr bî tu çi cara ji bîr nakî. Bêjit heger mirovek te cêrband, te mirovek cêrband û kêr hevaltiyê nehat, bêjit hişyar bî nekî neerê xwe jî. Çikî pîs e paşî dê zerarê kir. Eger te mirovek cêrband kêr nehat bo hevaltiyê, hişyar bî mayê xwe tê neke bes neke neerê xwe. Lazim e daimen em qeleq bin û nemirtah bin û hizira bikin. Bo çî de em em de em bedîla bibînin, de em çareseriya bînin. Ne ku em xwe berdine xetê, wela pa çê nabit, wela ma de dev jê berdin wek wezî me Kurdistanê nûke. Gelek xelk dibêjit pa ji xwe ye û çê nabit û kuna ji patayê meztir lê hatî. Pa me ke wisa ne da bimirin, nexêr. Ew dibêjit ne, divêt eke tu nemirtah bî divêt hizir bikî çare çi ye. Ne bo min deynî xwe û bigirî û qesa bêjî û eciz bî ne. Rêka baş hilbijêre çenda bi zehmet bit. Çinkî dê li gel demî bi sanehî bit ew rêke û karê baş bike guhê xwe nede xelkê ku bijî te dest xweş an ne. Ew dem dê bêjte te, dem xwe dê bo wan diyar kit. Û eger gotina Dumayîkê dibêjt eger tu aciz bî û xezeb li nav çavê te diyar bî û hîngê gelek neaxive û gelek hizir neke û mirovê bivêt rastiyê bêjit pêwîst naket şînda bixwit. Em geştine Dumayîka xelekê ya Fîtagorsî heta xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê de.